Elephant Trunk anku difna fîlê li welatê China, li bajarê Gîlen ku dikevîte rojhelata başûrê evê welatî. Êkem difna fîlê berî yê sirûştî ye li cîhanê ku berziya wî 55 metr in. Salane zêdetirî 10 milyon geştyarên çînî û derekî qesta evê cihê şênewarî yê geştyarî dikin. Li ji layê hikûmeta Çînê ve xudanê pênc ey ye. Ev cihe bi manayê hindê ku cihekê geştyariyê serekî ye. Li demekê de ev cihe dikevte ser rîbara Lîjen li welatê China ku ev rîbara li bajarê Gîlen dirêj dibit heta herêma Kanton ku bi dirêjayiya 475 kîlometran. Geştyarên zêde qesta evê cihê şênewarî dikin taybet rîbara Lî ku niha ev difna fîlê berî wisa diyar e ku av ji rîbara Lî vedixwit. Zêdetirî 148 keştiyên geştyarî li vê rê hene ku her geştiyek rojane dikarît bo êk car 75 heta 80 geştyaran werbigirin. Ji layê rêkxirawa cîhanî yê geştyarî ev cihe wekî cihekê geştyariyê can hatiye destnîşankirin ku xelk gelek qesta vê rê dikin. Sererayî ku geştyarên biyanî gelek dêne vê rê, hin car anku pitriya caran geştyarên navxweyî jî yê çînî qesta vê rê dikin û divin ev wêne bibînin yê fîl ku avê vedixwit ji berekê sirûştî yê can hatiye dirustkirin ku bilindayiya wî 55 metr in. Li vê rê qelebalixiyên zêde dirust dibin û xelk qesta vê rê dikin wênên yadgarî digirin digel ew belemên ku dibêjine bambo boat anku bambo rafting ku ji qerramên mezin hatine dirustkirin û ser av dikevin. Li bajarê Gîlen li welatê China cihên geştyarî gelek in wekî rîbara Lîjen anku Elephant Trunk li heman dem de bazarê Walking Street heye li vê rê ku dibêjine bazarê piyada anku rêke piyada ku bo mawê 15 demjimêran li her rojekê de vekiriye. Li bajarê Gîlen ku dikevîte welatê China li başûrê vê welatê zêdetirî milyonek û 200,000 kes dijîn li demekê de bi tinê li difna fîlê berî salane 10 milyon zêdetir geştyar qebîl dikin. Welatê Çînê gelek zengîn e bi rêja keskatî û bi rîbar û dar û beran. Gelek gopîtka berî hene anku girên berî ku xwezayî û caniyeka balkêş dayne evê deverê. Li 13% hozanvan Hon Yu yê navdarê Çînî behsa evê rîbarê û caniya evê sirûştê diket bi koplaka şe'rê ku dibêjît ev rîbara û rengê wî yê şîn wekî wekî talekê ji ewrîşm e anku herîr e. Berzî û canî û keskiya evan berên girên berî wekî toqên keskên serê kiçkê çînî ne. Wisa bi canî behsê vê sirûştê canê diket li 4% 13%. Belê diyar e Gîlen bajarekê pir can e, pir balkêş e, cihên geştyarî gelek lê hene. Her wekî di vê wênê de diyar e. Em niha li Elephant Trunking anku difna fîlê berî ku take difna fîlê berî ye li cîhanê li welatê China.